Gelo jinên Kurd wekî objeyên self-kolonyalîzmê tên bikaranîn? Yê civakê dike civak û jiyanê diafirîne jin in. Bingeha civakbûna mirovan li ser jinê ye. Ger hûn ê civakekê ava bikin, divê pêşî ji jinê dest pê bikin. Ger hûn bixwazin civakekê tune bikin, pêşî êrêşê jinên wê civakê bikin. Heman tişt ji bo civaka me ya Kurd jî derbas dibe. Hebûna çanda Kurdî û hebûna zimanê Kurdî her tim di jinê de hatiye selmandin û parastin. Jinên me kengî asîmle bûn, civaka me jî bi wan re asîmle bû. Ji salên 1980 û heta niha Bakurê Kurdistanê û bi taybetî nasnameya jinê sê dorpêçên mezin derbas kiriye. Wan her sê dorpêçan ziyaneke mezin da jinên Kurd. Ya yekem, dewleta Tirk yekser bi şêwazên şerê taybet jina Kurd kir armanc. Dewletê ev yek bi gelek rêbazan kir. Rêbazên qirkirina fizîkî û her wiha hatin bikaranîn. Lê ji ber ku kolonyalîstan dizanîbû ku asîmîlasyon bi tena serê xwe nikare sereder bibe, di mêjiyê civaka Kurd de sîstemeke dagirkerî ya herî bênavber xwest ava bike. Lewma jî Kurd bi du şêwazan hat dorpêçkirin, diyalektîka self-kolonyalîzm û otoasîmîlasyon. Her du dorpêçên din ji vê dorpêçiya yekem bi encamê xwe xurttir bûn, ji ber ku ev şêwaz bû sedem ku asîmîlasyona dewletê ber bi otoasîmîlasyonê ve biçe û rê li ber self-kolonyalîzmê vekir. Dorpêça duyemîn pêvebirina nasnameyên olî bû. Ev pêvajoya dewletê bi xwe rêxistin kiribû. Pêvajoyeke ku em dikarin pê bihesibînin wekî pêvajoya asîmlekirina kurdên dîndar ku bi piranî musluman in û li gorî kodên xwe yên civakî dijîn. Li ser senteza Tirk-Îslam hatiye meşandin. Yanî nasnameya îslamî derxistin pêş. Kurd tenê wekî parçeyek ji umetê, kurdayetî jî wekî karekî hobî tê destgirtin. Di encama vê jî otoasîmîlasyona di bin navê umetê de hate pêşxistin. Dorpêça mezin a siyemîn jî dorpêça PKK'ê ya li ser jinên Kurd bû. Di nav van her sê dorpêçan ku me behs kirin de, Ya ku herî zêde divê bê lêkolînkirin û xeteriyeke pir nazik di xwe de dihewîne jî dorpêça têgeha PKK'ê ye. Ji ber ku herî zêde pkk jin û nasnameya Kurdan desteser kiriye. Pkk bi jinê re Kurda bi Kurda re jî jinê kontrol dike. Ji salên 1990 û vir de dema ku pkk pirsgirêka jinê kir amûrekê propagandaya sereke li ser jinan konsept hat avakirin. Her tişt li dora têgehînên wekî şoreşa civakî, çawa bijîn, kuştina mêr ava bû. Dema ku dijminî gund dişewitandin, pîsatî bi gel dida xwarin, cenaze li kolanan dihatin kaşkirin, kadroyên pkk yên li Şamê ne behsa dagirkerî û bindestiyê dikirin. Behsa evîn, têkiliyên jin û mêr dikirin. Ev hewlên Şamê tenê armanceke xwe hebû, da ku bindestiya Kurd û Kurdistanê veşêre. Belê pkk xwedî tevgereke jinê ye, ev tevgera jinê mezin û bi bandor e. Lê ev hemû nayê wê wateyê ku ev tevger rast e û ya ku ew dike ji bo berjewendiyê civaka Kurd e. Ya rastî ev e, bi taybet piştî sala 1990 jin bûne amûrekê propagandaya pkk. Pkk hêj jî bi heman şêwazî objekirina jinan didomîne. Her çendî azadiya jinê veguharandiye gotareke mezin jî pkk jin ji xwe re kiriye eşya, wekî versiyonekî kapîtalîzmê ku wek wa bi xwe rexne kiriye. Hejmareke hindik û bijare an jinên rêveber in, yên din keda erzan û amûrên propagandaya PKK'ê ne. Armanca belavkirina wêneyên keçên ciwan û bedew ên bi çek, hevpeyvîn li gel wan kirin, vîdeoyên siranan û heta vîdeoyên ku piştî mirina wan weşandin jî tenê bi sedema propagandayê tê kirin. Ocalan jinên herî zêde asîmlebûyî û Yên baş tirkî dizanin û yên herî ji kurdayetiyê veqetiyabûn li derdora xwe kom kirin. Yên ku rengên çanda kurdî li ser wan şandin cephê şer, yên din jî wekî dotmîra hatin perwerdekirin. Pêşveçûyîna nirxên tirkbûnê û bi modela jinê ya Ocalan re hatin teqlîdkirin. Piştre ev yek bû parçeyek ji siyaseta giştî ya PKK'ê. Pkk jî bi vê pêngavê re şêwazeke nû afirand ku ev jî ev e, Tirkkirin ne asîmîlasyon e. Nûjenbûn e. Ji ber vê sedemê pêşxistina nasnameya Kurd wekî paşverûtî hat nîşandan. Motîvên Kurdî yên wekî Leyla Zana di siyaseta Kurd de hatin rakirin û jinên Tirk ên wek Fîgen Yuksekdag kirin serokên Kurdan. Tevgera jinê ya pkk bû astengiya jinên Kurd ku li ser pirsgirêka xwe yên rastî bisekinin. Niha tevgera jinan a pkk xwedî tu daxwazên netewî û cinsî nîne. Çalakiyekî domdar û enerjiyê heye. Lê armancekî ku ew bigihînê tune. Mîna çala reş jinên Kurd didaqurtîne û tu destkeftek jî dernakeve holê. Formûla vê têgihiştina balkêş û metirsîdar jî wiha ye, Jinên Kurd ji bo azadiya Kurdan berê xwe didin çiyan, dikevin zîndanan û jiyana xwe ji dest didin. Hem hûn dibêjin em ji bo jinan derdikevine çiya û pey re dibêjin hemû xerabiya cîhanê bi destê mêran tê kirin. Lê paşê hûn dibêjin serokê mêr Ocalan wê hemû jinên cîhanê rizgar bike. Ji bo wî mêrî dibin fedayî. Niha yên ku wan rêzkan dixwînin wê mitîngên heştî Adarê yên rêxistinên beşê pkk yên herêmê jinên ku di mitîngan de govendê digirin wekî mînak nîşan bidin û wê bibêjin înkar e. Na tişta ku em dibêjin ne înkar e. Bi kurtasî êrêşa hundirîna li ser civaka Kurd a ku pir kêm hatiye meşandin e. Ji ber ku ew kurdê ku li Culemêrgê Wanê direqise wek kurdekê derketiye holê, lê enerjiya wan nikare rewşa kolonyalîstî ya Kurdistanê bin bixe, berovajî wê koloniyê her bêtir rewa bike. Ji bo vê jî em dibêjin li ser jinên kurd sîstema otoasîmlasyon û self-kolonyalîzmê tê afirandin. Vî karî dewleta Tirk û hin tevgerên siyasî yên kurd bi hev re dikin. Heya em vê teşîr nekin, em nikarin mafê jinê kurd mîsoger bikin.